Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehla. Gelî temaşevanê hêja dîsa dersa me ya fiqhê dest pê kir. Em hatibin behsa îada li mêjê û qezaa li mêjê. Gelo îada li mêjê çi ye, qezaa li mêjê çi ye? Îade ew e ku meriv mêjekî ferz yanî meriv bike nuqsaniyê wê hebin, kêmasiyê wê hebin û meriv piştre dîsa bibîne ku mêjekî dî cemaet tê kirin, meriv mêja xwe ewde bike, meriv mêja xwe cemaet bike, jê re tê gotin îada li mêjê. Yanî wextê kêmasiyekî li mêja meriv hebe, meriv bike tekrar ji bo wê kêmasiyê meriv telef bike, meriv dikare dîsa mêja xwe dewam bike yanî bike ve. Jê re tê gotin çi? Jê re tê gotin îada li mêjê. Hukmê îada li mêjê musteheb e yanî xêr e. Misala mesela mêja nîvro wextê meriv tenê bike piştre meriv bigêje mêjekî cemaet meriv dikare wê mêja xwe dîsa îade bike ema xêra cemaetê ji meriv re tê. Mêja meriv ya ewil e a dîtir ji meriv re dibe sunnet. Delîla vê jî ev e, Tirmizî rewayet dike, Divê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam mêja sibhê kiriye, Fera'a reculeynî lem yusalliya me'ehu. Divê Pêxemberê me dirênê du zelam, du mirov pê re li mêj nakin. Feqale ma men'ekum en tusalliya me'ena? Pêxemberê Xwedê ji we her du mirov re dibêje, Çima hûn me re mêj nakin, hûn me re cemaet nakin? Feqala ya Resûlallah, inna kunna fî qed salleyna fî rihalina. Divê ya Resûlullah me mêja xwe kiriye, me tenê bi serê xwe kiriye, malê xwe, meskenê xwe de me kiriye. Qale fela tef'ela. Pêxemberê Xwedê got hûn sa nekin. Îza salleytuma fî rihalikuma sume eteytuma mescide cemaetin fesalliya me'hum fe inneha lekuma nafiletun. Bijê wextê hewa mêjê xwe di mala xwe de jî kir, tenê jî kir. Ema piştre hûn çûn camîkî ku tê de cemaet tê kirinê, hûn bi wana re jî li mêj bikin, ji we re sunnet hasil dibe. Demekî îade sunnet e, wextê merov tenê bike û piştre cemaetekî hebe, merov pê re mêja xwe cemaet bike. Sunnet e, merov mêja xwe cemaet jî bike. Ema mêja merov a ewil e, a duduêş merov re sunnet e. Ema wextê ku nuqsanî tê de tune be, merov mêja xwe cemaet kiribê, cemaeta duduê ji merov re ne sunnet e. Yanî merov dikare a duduê cemaet neke. Yanî ne sunet e merov mêjê xwe îade bike. Qeza çi tişt e? Qeza ew e ku ne di wextê mêjê de merov mêj kiribê, wextê wê derbas jî bê ve ya xwe di zemanekî wisa hindik mabê, têya rekaetkî nemabê wext heta merov mêj bike, ew mêj dibe qeza. Yanî wextê ku mêj bî qeza, yanî lazim e, wacib e merov mêja xwe qeza bike. Yanî cumhurê ulema ji her çar mezheba jî îttifaq kirine. Yanî gotine wextê mêj merov herê. Mêja merov herê, mêja ferz gere mutleqa merov wê mêjê qeza bike. Yanî ferz e, lazim e merov wê mêjê qeza bike. Yanî çi merov ji bîra kiribê, merov mêj nekiribê, weya xwe merov ji qestî nekiribê, bi zanebûn nekiribê, lazim e dîsa merov wê mêja xwe qeza bike. Ji vê re jî tê gotin qeza. Yanî însanekî terka mêjê bike, mezereta wî hebe veya xwe ji bîra kiribê, gunehkar nabe. Çimkî mezeret heye. Û ne wacib e mêja xwe qeza xwe jî ecele bike. Yanî kengê dikare dikare bike. Ema însanekî wextê ji qestî mêja xwe terk kiribê hem pê gunehkar dibe û hem jî lazim e wextê hemen ecele wê mêjê qeza bike. Yanî fewrî mêja xwe bike ne ku yanî dereng bihêlê. Û hem de pê gunehkar dibe. Çimkî bîlerek însan mêja xwe terk bike, Xwedê hafiz e ji gunehê kebair e, ji gunehê mezin tê hesabê. Delîla wicûba qedayê ji mêja ferz re, yanî ferz e ku merov mêja merov qeza hebin ê ferz gere merov qeza bike. Delîla wê jî ev hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam. Pêxemberê Xwedê dibêje men name an salatin ew nesiyeha felyusellîha îza zekereha. Dibe yek wextê ji mêjekî razê, demekî mezereta wî hebe ku razê we ya xwe ji bîra kiribê, felyusellîha îza zekereha. Bi ji wextê bîra wî hat hemen bila mêja xwe bike. La kefarete leha illa zalike. Divê kefareta wî mêja wî ew e ku mêja xwe qeza bike, wî çaxî guneh ser radibe. Yanî wextê mecbûr e gere qeza bike, lê hema wextê ji bîra kiribe jê re guneh nayê hesabê. Mesele vir de dibêje la kefarete leha illa zalike. Demekî ev delîl e ku mêjkirina qezayê ferz e, wacib e. Çimkî Pêxember Selam gotiye kefaretê tune enceq mêja xwe qeza bike. Demekî ji vê hedîsê tê fêhmê ku qezakirin wacib e. Yanî çi qezayê merov zehf bin, çi hindik bin, çi zemanê we dûr ketibê, lazim e mutleqa merov wa mêjê xwe qeza bike, ferz e, wacib e. Ecêba Mêj ser kî ferz e? Yanî însanê ku mêj ser ferzê ferz bê kî ye? Dibê wacib e li ser çiqa însanê ku misilman bê. Zelam bê çi jin bê. Balix bê, aqil bê, bi destmêj bê. Yanî tahir bê, temîz bê, paqij bê. Demekî ser însanê kafir ne wacib e. Yanî merov nika bêje însanê kafir ka li mêj bike. Çimkî ewil gere misilman bê paşê li mêj bike. Yanî dinyayê de jê nayê xwestin yanî kirina li mêjê ema roja qiyametê wê cezayê wê bikişînê. Yanî çira çimkî dikarî misilman bê û li mêja xwe bike. Ema wextê ku kayê kafir e û li mêj bike ew mêj jê nayê qebûlkirinê. Delîla wê jî ev e Xuda Celle Celaluhu di heqê wana de diha dibêje, Dibê ma selekekum fî seqere Qalû lem neku minel musellîne. Dibêj ehlê cehennemê dipirsin dibê sebebê çi hûn ketine vê cehennema hede? Qalû lem neku minel musellîn. Dibê çimkî dinyayê de em ne ji musellîna bî. Me limêj nedikir ji ber wê em îro ketine vê cehennemê de. We lem neku nut'imil miskîn dibê me xwarin nedida feqîra. Û we kunna nexûdu me'el xaidîn dibê ehl digel ehlê batilî em jî di nav batilî de winda bûbûn, noqî bûbîn, ji ber wê em îro bîne ehlê cehennemê. Yanî vir de dibêje çimkî me li mêj nedikir. Demekî terka mêjê dibe sebebê çûna cehennemê. Dibê ser zaroka ne ferz e. Ser zarokan ne ferz e çimkî ne mukellef in. Ser însanê dîn jî li mêj ne ferz e çimkî îdraka we jî tune, zanebûna we jî tune. Ser pîreka heyza ku bikeve hîza, ser wê pîrekê jî li mêj ne ferz e. We yaxud bikeve çilika. Mesela çilik çi ne nefsa? Yani ew pîreka ku piştê dixumê, piştê weldandinê xwînê dibîne heta xwîna we ziwab bê, a ser wê pîrekê jî ne ferz e heta ji wê nexweşîna xwe xilas bibe. Çima çimkî mani'ê wê heye ku çi ye ku ew bêdestmêjî ye. Ew heyz ew nefsa dibe mani'ê limêjê. Însanê kafir, însanê kafir wextê misilman bibe. Gelo lazim e mêjê xwe qeza bike yan ne? Dibe ser însanê kafir wextê misilman bê ne lazim e qezayê xwe bike. Ê di kufrê de mesela terka limêjê kiye heta mezin biye biye 40 salî, 50 salî, 60 salî. Yanî ew mêjê wî mêjê xwe qeza nake. Çima çimkî Xweda Celle Celaluhu dibêje Estaizu billah Qul lillezîne keferû in yentehû yuxfer lehum ma qed selefe. Dibêje tu bêje ya Muhammed ji wanê ku kafir e tu ji wana re bêje eger ji kufrê yanî ji kufrê tewbe bikin Eger ji kufrê xilas bibin tewbe bikin, yuxfer lehum ma qed selefe. Divê gunhê wa yê borî Xuda tev û efû dike. Yanî gunhê terka me jî efû dike, gunhê dîtir jî teva Xuda efû dike. Ema însanê murted ne wisa ne. Yanî însankî misilman bê, rabit kelîma kufrê bêje veya xwe tişkî wisa bêje ku pê bibe murted ji dînê îslamê derkeve, yan inkara qiyametê bike, cinetê bike, cehenemê bike, kelîmê kufrî bêje, Însanê murted wextê ku dîsa tekrar bizivirê bal îslamê ve kelîma şehadetê bînê misilman bibe, gere ew mêjê irtidadê de derbas kirî gere wa mêja teva qeza bike. Gere teva qeza bike. Mesela însanê murted elîazûbillah wextê murted dibe temamê emelekî wî tev avê de diçe, ber bayê diçe. Xêra we tev betal dibe. Yanî bel mesela 50 sal bê, 70 sal bê ew qal mêşkî, rojî girtî, çûyê hecê, zekat dayî, çiqa qencî kirî, ew xêrê wî tev bûşê de diçin betal dibin, xêrê jê re nanivîsandin. Însankî murted dibe elîazûbillah. Ema piştî ku irtidada xwe bizivirê, dîsa kelîma şehadetê bînê, tewbe bikê, misilman bibê, divê lazim e wa mêjê ku li wextê irtidadê de derbas kirî, gire wa mêja qeza bikê. Ema mêjê ji beriya irtidadê qeza nakê. Divê dîsa ne wacib e qeza li ser însanê dîn. Mesela însanê dîn wextê ku sax bibe yanî ji dînîtiya xwe ve sax bibe mêjê xwe li dînîtiyê de terk kirîn wê wa mêja qeza nake. Divê însanê şeşê xwe çûyî divê qiyasa vê jî tê kirin ser dîna ve. Yanî ça însanê dîn wextê sax bê li mêj nake, divê însanê ku şeşê xwe çûyî û mesela rojkî, du roja, deh roja, mehkî bêhiş mayî, ketî qomayê de, piştre hişê wî were serê wî, divê ew jî li mêjê xwe qeza nake. Delîla vê jî ev e, Bi Pêxemberê me dibêje aleyhissalatu vesselam, Rufi'el qelemu an selasetin, anis sabiyyi hetta yehtelime, ve anin naimi hetta yesteyqize, ve anil mecnuni hetta ye'qile. Dibê qelem yanî guneh hatiye rakirin ser sê qismê însan a. Anis sabiyyi hetta yehtelime. Ser mirovê zarok heta balix bê guneh jê re nanivîsandin. Û anîn naîmî heta yesteyqize. Însanê xew de bê heta şiyar bibê guneh jê re nanivîsandin. Û anil mecnûnê heta yeqîle. Însanê dîn bê heta hişê wî were sêrî aqil bibê guneh jê re nayê nivîsandin. Dimekî ev hedîs heqê dîna de warid bûye. Lê ema însanê ku eqlê wî biçe merov vê jî qiyas dike ser însanê dîn ve. Çimkî însanê ku hişê xwe biçe, eqlê xwe winda bike, yanî ew jî wekî dîna eqil jê re namîne. Ji ber wî qasî ew jî ne mukellef e. Ema însanê xew da Divê ew ê qeza bike mêja xwe. Mesela li xew da bimîne gere wextê hişyar bê mêja wî lê çûbê gere qeza bike. Çimkî ew hedîsa me derbas kî ew hedîs dibêje Men name an salatin ew nesiyaha felyusalliha. Divê wextê ku razê mêja xwe terk bike razê veya xwe ji bîra kir kengê bîra wî mêj hat bila wê mêja xwe qeza bike bîne cih. Ema însanê zarok Ecêba li ser zarokê mumeyez wacib e ane ne? Divê wacib e ji dêwbabê zaroka re wextê heft salî bî gere mutleqa emrê zarokê xwe bikin li mêjê. Û wextê bîn deh salî jî terka li mêjê kirin ger ji bo mêjê li wa zarokê xwe bixin ji bo zarokê xwe bielmînin li mêjê çimkî hedîs heqê wê de heye Pêxemberê me dibêje aleyhi selam Murus sebiyye bis salati iza belaga seb'a sinîne. Ve îza belaga eşren fedribû aleyha. Bijê zarok wextê ku. Dibê zarok em ê zaroka bikin li mêjê wextê bûn heft salî. Ema wextê gihiştin deha ji bo li mêjê li wan axin. Ev hedîs jî sehîh e Ebû Dawud Tirmizî rewayet kirine. Yanî gere ferza ser dêbava mutleqa em ê zarokê xwe bikin li mêjê Wexte heta bîn deh salî jî ku mêj nekirin ji wî wana bielîn mêjê gere hinekî li wana jî xin bitirsînin. Em hatin ser ezan û îqamê. Gelo Îslamê de ezan çi ye, îqame çi ye, hukmê wana çi ye? Ezan tedî zikekî mexsûs e, xisûsî zikekî jê re heye. Îslamê ezan meşrû'kî ye, ji bo wî mesela meriv bide zanîn ku wextê li mêja ferz hatiye. Û ji wê Mislimana dawetê ba li mêjê ve bike. Te dît be hey alel salah yanî werin li mêjê. Te dî ezan sunnet e ji mêja eda re û hem ji mêja qeza re. Wextê merov mêja xwe ya eza jî bike û qeza jî bike sunnet e merov ezanê jê re bixwîne. Yani ev sunnetkî muekked e, sunnetul kîfaye ye. Eger cemaetekî hebin yek tenê ezan bixwîne sunnet stoyê teva dertê. Û eger tinê bi serê xwe bijî ew hingê sunetekî eynî ye. Yanî merov tinê bê bi çûlê bê, wextê li mêjê hat, suneta merov ezanê bixwînê, qamet bikê, paşê li mêja xwe bikê. Tedî ehemiyeta ezanê pir e. Çimkî ev ezan şiarekî şiarê Îslamê ye. Yanî ji ber wê qasî yanî ehemiyeta ezanê pir heye û delîla meşrûiyeta ezanê çima meşrû jî bûye? Yanî delîla wê hem ji kitabê heye hem ji sunetê heye. Yanî hem Quranê de heye hem hedîsê de heye. Quran mesela Xuda Celle Celaluhu dibêje Estaizu billah İza nudiya lis-salati min yewmil cumuati fes'u ila zikrillahi ve zarul bey'. Bije wextê roja cum'ê ji bo mêjê ezan bê xwendin, gazî bê kirin ji bo werin li mêjê. Fes'u ila zikrillahi dibê hemen ecele bikin va zikirê Xwedê ve ve zarul bey' terka bey' û bazarê xwe bikine. Ev e vir de ev delîle Xweda bi cîza nû diye wextê bê gazîkirin. Tedê wextê muezzin dibêje heyy ala sala mana wê yanî werin li mêjê. Yanî wextê bê gazîkirin ev e vir de. Quran behsa ezanê dike. Demekî ezan delîl ezanê di Quranê de jî heye. Sunnetê de jî heye. Hedîsa pêxember jî behsa ezanê dike, ezan tiştekî meşrû e. Xuda pêxemberê Xwedê dibêje Estaizu Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem İza hadaratis salatu felyuezzin lekum ehadukum ve lyeummekum ekberukum. Dibêje wextê li mêj hazir bî yanî zemanê mêjê hat. Felyuezzin lekum ehadukum Bila hinekî ji we, yekî ji we rabe ezanê bixwînê. Welyeummekum ekberukum. Ê en mezinê we kîjan e? Demekî mezinê we kîjan e? Bila ew rabit îmamtiyê ji we re bike, pêşiya we li mêj bike. Ev vir de bi hedîs dibê, bila ezanê bixwînê. Ecêba çi wextî meşrû bîye ezan? Zemanê ku meşrû bî, dibê ezan sala hicretê a ewil de yanî meşrû bîye. Buxarî, Muslim her du jî hedîskî rewayet dikin ji Îbn Umer radiyallahu anhu dibêje, Qale kane el-muslimûne hîne qedimûl medînete, dibê Misliman hebîn wextê hatin Medînê, hicret kirin hatin Medînê, yeştemi'ûne feyeteheyyenûne selate. Dibê top dibîn ji bo mêjê yanî wextê xwe wextê li mêjê teqdîr dikirin, texmîn dikirin ka kîjan wexte wextê li mêjê ji xwe re wî şeklî li mêj dikirin. Yanî tu ezan nedixwendana ji bo mêjê yanî wextê wê kengê tê û ezan bixwînin filan tune bûye. Leyse yunada leha ji bo wê ezanê jê re nehata gazîkirin yanî ezana wê tune bî. Fetekellemû yewmen fî zalike. Di vê rojekî heqê wê de xeber dan ku gere yanî ji bo wextê mêj were, wextê mêjê were, yanî merov îlam bike bêje vaye wext hatiye gere em tiştekî bikin. Feqale be'du mina ji wana got, Ittexizû naqûsen misle naqûsin nesara. Dibe em jî çanekî bigirin yanî zengil, çan. Te dî xiristiyan fillah dêrê xwe de çanê lê dixin. Dibe em jî wisa bikin. Em jî çankî ji xwe re bigirin, bînin wextê li mêjê hat em ê wê çanê lêxin. Ve qala be'dum hineka jî got bel bûqen misle qernel yehûdî. Dibe wisa borîkî em ê bînin wekî qilûçê gamêşa yehûdî lê dixin pif dikinê deng jê tê însana ba dikin dibêjin werin îbadet wextê îbadet e. Em jî tikî wisa bikine. Hineka jî wisa got. Feqale Umer radiyallahu anhu Hezretî Umer dibêje Ewela teb'esûne reculen yunadî biselatê. Dibe hûn ma zelamekî naşêrin heta ku ezanê bixwînê. Feqale Resul selam Pêxemberê Xwedê jî got Ya Bîlalu qum fenadî biselatê. Rabe ezanê bixwîne însana gazî li mêjê bike. Dibe sîxa ezanê jî ev e. Sîxa ezanê merov bêjê Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah, hayya alel salah, hayya alel salah, hayya alel felah, hayya alel felah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah. Ema sunnete li mêja sibê de gere piştê Heyy alel felah mirov bêje Es-salatu xeyrû minen newm. Bêje Es-salatu xeyrû minen newm du cara wisa bêje ev jî sunnet e. Divê ev sîxa ezanê sabit bûye. Hedîse sehîh de hatiye, hem li Buxariyê de hatiye, hem Muslimê de hatiye. Yanî sîxa ezanê bi vî şeklî ye. Ne ku bi şeklekî dîtir e. Şertê Siheta ezanê. Yanî ezan heta sehîh bê hinekî şert û şirûtê wê jî hene. Yanî her kes nikare ezanê bixwînê. Tedî şertekî yê ezanê ku ê ku ezanê bixwînê gere misilman bê. Yanî însankî ne misilman bê ezanê bixwînê ew ezana wî ne sehîh e, tu xêr jê nayê û meriv nikare bi wê ezanê rabe li mêja xwe jî bike. Yanî mêja ezana însanê kafir ne sehîh e çimkî ehliyeta wî ji îbadete tune. Ezan îbadet e. Vêca ji ber wê însanê ku ezanê bixwînê gere layiqê îbadet bê bikare îbadet bike. Ê îbadetê kafira jî ne meqbûl e. Ê diduwa gere mumeyez bê. Yanî însanê ezanê bixwînê gere mumeyez bê yanî fêhma ketibê. Yanî tişta fêhm bike. Mesela deh salî pê ve mumeyez dibê. Ê sebiyê ku ne mumeyez bê Ezana wî jî ne muteber e, nayê qebûlkirinê. Çimkî îbadetê wî jî nayên qebûlkirinê, ne ehlê ji îbadet re ye. Çimkî wextê jî nizane, nizane gelo kengê wextê li mêjê tê ye. Ê sisa şertê siheta ezanê gere zelam bê. Yanî pîrek nikarin ezanê bixwînin. Ne sehîh e ezana pîreka ji zelaman re. Yanî çawa ne sehîh e pîrek pêşiya zilama li mêj bikin, wî şekî ne sehîh e pîrek ji zelaman re ezanê jî bixwînin. Yanî ezana pîreka tune ye. Şert e ku ê ezanê dixwînê gere zelam bê ne pîrek bê. Yek jê ev kelîmê ezanê gere siralama wê xira nekê. Gere wê nezma wê xira nekê. Yanî bi şeklê hatî bi wî şeklî bixwînê. Wextê hinekî kelîma bide pêş hineka bêne paş dîsa ew ezan ne sehîh e ne caiz e. Yanî gere tertîba wê xira nekê. Ê pênca Gere yanî are têxe nabêna kelîmê ezanê de. Yanî ser hevdu wisa nebêjê. Yanî hinekî are bêxe tê de. Yanî ne tûlulfeslekî wisa zêde ne. Yanî wisa are bikeve nabêna her du kelîmê ezanê de. Mesela eşhedû en la îlahe îllallah got bila bisekinê nîska kelîma dî bêjê. Mesela bisekinê dîsa bêje nû bêje eşhedû enne Muhammed Resulullah. Ev wî şeklî. Yanî ev ara têxistin tê de ew jî şertekî ezanê ye. Ê şeşa mesela gere merov dengê xwe bilind bike. Yanî wextê merov nizm ezan bide û ezan ne sehîh e. Wextê merov ji xwe cemaet kir ezan bixwînê gere merov dengê xwe bilind bike. Ema însan wextê tenê bê çûlê bê dîsa sunnet e ku dengê xwe bilind bike ji wê ezanê. Ema kengê ne sunnet e dengê xwe bilind bike wextê ku li camîkî de bê mêja cemaet bê kirin ji bo ku milet nezane gelo ev çi bang e çi ezan e tê xwendinê wî çaxî sunnet e merov mêj dengê xwe nizm bike ha hingê sunnet e nexwe her wextî sunnet e lazim e merov dengê xwe ji ezanê re bilind bike. Rewel Buxarî Îmam Buxarî rewat kiriye Nebî selam pêxemberê Xwedê gotiye aleyh selat weselam li Ebî Seîd el Xudrî dibêj Ebû Seîdê Xudrî re gotiye gotiye Innî erake tuhibbul gheneme wel badiyete Dibê ez te dibînim te hej pez dikî û te hej çûlê dikî. Feyza kunte fî ghenemeke ew badiyeteke bijî wextê ku tu li ber pezê xwe bî û yaxud tu çûlê bî feezente li selatî Te ji bo îlimê jî ezan xwend, ferfe sewteke bi nidayê. Divê hingî tu dikarî dengê xwe ezanê de bilind bike. Feinnehu la yesme'u meda sewtil muezzinî cinnun wela insun wela şey'un illa şehide lehu yemel qiyametê. Divê çimkî sehnakê dengê muezzinî çiqah dûr çûbê, Însan yanî cinekî seh kiribê, însanekî seh kiribê, tiştekî seh kiribê îlla roja qiyametê vana tev jê re dibin şahid, şahidî, şahdayê jê re didin ku vî kelîma şehadetê gotiye, ezan xwendiye, şahidiyê jê re didine. Bica ji ber wî qasî wextê merov çûlê bijî, wextê merov çûlê bijî gere mutleqa merov ezanê bixwêne, yanî suneta merov bixwêne. Ema pîrek Pîrek, cemaeta pîreka ji ware ezan ne sunet e. Mesela wextê pîrek cemaet jî bikin ne sunet e ku ezanê bixwînine. Ema qamet sunet e. Dikarin qamet bikine. Ê hefta sunetê şertê ezanê gere wext hatibê. Yanî wextê wext nehatibê me roj beriya wext ezanê bixwîne û ezan ne sehîh e. Çimkî Pêxemberê Xwedê dibêje aleyhisselam Îza hadaret salatu felyuezzin lekum ehadukum. Dibêje wextê mêj hazir bî wî çaxî bila êk ji we re ezan bixwînê. Ê mêj jî hazir nabe enca wextê wextê wê werê. Demekî heta wext neyê meriv ezan bixwîne û ezan ne sehîh e. Çimkî ezan Mana îlamê ye. Yanî meriv îlan dike dibêje waya wextê li mêjê hatiye. Ê ji beriya wê meriv nikare ezan bixwînê. Encex mêja subhê xaric. Mêja subhê ji nîvê şevê pê ve meriv dikare ezanê bixwînê. Vir de suhbeta me ya îro xilas bî. Em hatin dawiya bernama xwe heta bernamekî dîtir hûn bên xêr û xweşê de. Esselamu aleykum werehmetullahî weberekatuhu.